Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu. Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Temaşevanên ezîz bi bernama Hindik û Rindik em pêşberî we ne. Li gor nefsa gemmar her tişt gemmar e. Belê carek ji caran rehme li dê û bavê temaşevan û haziran. Demekê mêr û jinek kê ciwan hebûn. Sibehekê di xaniyê xwe nîgonû bar kiribûnê de wexta taştê dixwarin cîranekî rastî wan di berbanda kinc radixist li ser têlê. Jinik ji zilamê xwe re got, Ka binêre kinca baş nepaqij in. Kincê wê nepaqij in, nizane bişo. Ev pîrek nezan e, belkî ji sabûna wê ya nebaş e. Zilamê wê bersiv neda û xeberdana jinikê di cî de hişt. Taştêya xwe bêdengî domandin. Belê jinka wî her go dîtiya dîtiya cîranê wê kinc li ser têlê radixe ev gotina xwe digo, Hele ka bine li vê jinikê nizane cila bişo, nizane kinca bişo, ya ji sabûna wê ne baş e ya jî ji nezaniya wê ye. Zilam roj roj derbas bû rojekê hew debare kiribû û berî pîrekê rabû şibake pacê malê paqij kir. Dîsa li ser taştê xwarin dixwarin taştiya xwe dixwarin. Pîrekê vê carê got wexta jinka cîrana wê cil li ser têlê radixistin got ev jinik qey elimî cila bişo îro cilê wê paqij in. Belkî jî sabûna wê baş e. Zilam jê re got, Şerm ke. Paca te lewitî bû, min paca te paqij kir. Tu ji xwe re fêm bike ev besî te ye. Belê ev meselok xweş, jiyan bi dersa dibe geş. Temaşevanên ezîz ka em binerin bê em ji xwe re ji vê çîrokê, ji vê meselokê karin çi şîret û dersa derxin. Gelî temaşevana, gelî xwişk û bira, tiştê dilan tê ser ziman. Kesên dilên wan gemmarî ne, jîn û jiyana wan jî qirrêj in. Her kes li gor xwe mirovan dinere. Her kes li gor giraniya xwe tişta diwêzênê derbas dike. Kesên berçavka wan gemmarî bin, her tiştî gemmarî dibînin. Belê ji xwe mirov bêkêmasî, bê qusûr nabe. Cihê mirov lê bin qusûr û xeta û kêmasî hene. Tiştê divê ku mirov balî kemalê de here pêş de here, peyka peyka jor de here. Belê çi fêde tiştên, çi fêde kesên bi qusûr û xeten xelqê dayên qusûrê xwe nabînin. Ji ber vê divê em pêşî li nefsa xwe binihêrin, bi xwe dayên ji dev xetayên xelqê berdin. Deka niha bi xatirê we şeva we yê mayî xweş. Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu.